Ahîn Xelîl endama Komîteya Dîlan ji Qamişlo li gel min e. Ahîn xan bi xêr hatî. Kengî ew esîr ew dîl wê bêne azadkirin? Bi rastî dîlgirtin êsîrê me berê di nava rêkeftinê de be ew mijarek sereke ye. Lê kengê bên berdan evaya ji xwe yanî gor ji mer hatin gotin gor agahiyê ji mer hatin gotin ji mer gotin dimnê vê isbu'ê de wê ser defeata nifşo nifşoyê bên berdan. Ji xwe nifşek hat berdan. Ew bêtirî xwe pêkhatê ereb bûn yanî ê bêtir ew ereb bûn lê hinek kurdê me jî di nav wa de bûn. Dibêjin ev nifşê bê difeê bê wê bêtirî xwe kurd bin. Baş e hemû şervan Heta îdê gerek Heta îdê yanî li gor ku doh Siyamend Efrîn Mehmûd Xelîl got pêwîst bû îro sed bêne berdan. Hûn agahdar hatine agahdarkirin ku wê îro sed esîr bêne azadkirin? Rastî gerek îro bên berdan, gerek nifşek bên berdan. Jimar hîn jî ne diyar e. Hinek dibêjin sed, hinek dibên 150, hinek dibên 200 jî jimar ne diyar e. Lê gerek îro nifşek bên berdan. Ahîn, ew kesên ku esîr in hemû şervan in yan jî sivîl jî di nava wan de hene? Na na ne hemî şervan in. Gor ji me re hatin gotin, gotin jimara wayî giştî 1070 ne. Bêtirî xwe kesên sivîl in, medenî ne. Baş e. Û him şervan jî di nava de hene lê bêtirî xwe sivîl in. Aha. Kesekî te bi xwe di nava esîran de heye? Birayê min, ez ji xwe xwişka esîrekî me. Ew li ku derê girtiye birayê te? Xebera we jî heye? Xebera me cara dawî gotin li Dêrhafir hati girtin. Piştre me bihîst ketine hepsa Helebê de û ji hevdê meha yekê de em tişkî ser nizanin. Baş e. Tiştekî din yanî ew esîrên ku bêne berdan li parêzgeha Hesekê ne yan jî li derveyî parêzgeha Hesekê ne? Niha hevalê me çûne pêşiya wa li dewara panorama gerek nifşek bên ew êsîr ew difeak wê bên lê ne diyar bê ê kîjan bajarî ne ji ku tên yanî ser bêjin wek mistewa rojava giştî yanî wê ji hemû bajara bin ne diyar in û wela hemû ê Qamişlon ya ê Hesekên ya ê filan bajarî ne diyar e. Aha, baş e, ev ev meselen birayê te yan jî kesê din ku esîr in li cem hikûmeta Sûriyê, qet dan û standinên we bi wan re heye? Meselen telefon be, mektûb be, mesajeke SMS be, qet navbera we û wan de çêbûye? Destpêkê hinek esîr dengê xwe dişandin ji malbatê xwe re. Digotin em baş in, bi zimanê erebî ji xwe digotin ne bi kurdî jî. Dişandin navê xwe digotin em baş in. Ev demek baş kesî dengê xwe neşandiye. Berî beriya şixulê em bêjin 20 roja yekî dengê xwe şand ji xwe cîranê min bû. Ereb bû, pêkhatê erebî bûn, ji Dêrizorê bûn. Dengê xwe şand got ez baş im. Ji xwe di riya wî nare me tiştin dijî nas kirin. Yanî ev ev kesê ku dengê xwe dişîne em di riya wan ne tenê em ser wan teminin em ser gelek kesa teminin. Hûn di wê baweriyê de ne ku wê hemû esîr, hemû dîl bêne azadkirin? Mesela heta Newrozê? Wala yanî em hêvî ne. Dibêjin gerek yanî ew ji xwe ew jî xalek giring e û xalek serekeyî di nava rêkeftinê de û soz danê yanî gerek bên berdan em jî bi wê hêviyê ne. De hêvî dikim hemû esîr bêne berdan hûn jî tu jî birayê xwe bibînî birayê te jî bê berdan. Zor zor spas. Ahîn Xelîl endama Komîteya Dîlan ji bajarê Qamişlo.